Yekemîn Mihrîcana Şano ya Zarokan a Hêvî di roja xwe ya duwemîn de bi dawî bû. Di roja duwemîn de peyam û silav ji bo Mihrîcana Şano a Zarokan a Hêvî ji Ewropa, Wargeha Mexmûrê, Şengal, Bakur û Başûrê Kurdistanê û Şamê jî hatin. Di dawiyê de spasname li komên ku beşdarî mihrîcanê bibûn hatin belavkirin. Her pranse odeyek wê taybet hebe. Her lîstokek werzî.